Salonê. Spark. This kind UK Ambassador to present this. Em spasê xwe germîn ji we re diyar dikin ku we ji navşerên Colemêrgê û Hekariyê honikayekî xweş bi ser me de anîn û hêvîdar in ku hûn ê vî hunerê xwe pêşvetir bibin. Nîveka nîv Vi tackar er hjärtligt för deltagande från Harrys Högstaberg. Tack. Koma jina, koma komela jina. Koma komela jina dereca sêyemîn werdigirtin. Kvinnoföreningens folklorgrupp har fått tredje priset. Jag vill att ni applåderar dem varmt. Koma Dîlan. Koma Dîlan dereca duyemîn ya vê şevê stendiye. Wê her wekî grûpên dinê jî em ji wan re jî spas dike ku ji parçekî welatê me, folklora me, kultura me raberî me kirin. Dilan-gruppen som var första gruppen som presenterade sitt program har fått andra priset. Jag vill att ni applåderar dem jättevarmt. Gelê heval û guhdar û gelê beşdarî dîlan û govendên Kurdî yê vê şevê. Kîjan grûp çend çi qas puan stendine zebta wan li vê derê ku em ê teslîmî federasyonê bikin. Her heval, her hevalê di grûpan de dikarin çi îşev çi wextekî dinê herin di nîsbeta dîtina me de kil û kêmasiyê wan çi bûn ji wê derê bibînin. Hêvîdarên ku van kil û kêmasiyên xwe başê hêdî hêdî safî bikin di pêş de daha bi awakî xweştir şahiyanî pêşniyarî me bikin. Belê di dereca yekemê vê şevê de koma govend derece stendiye em wan dawetî salonê dikin. Och som ni förstår så har den här vilda Govendgruppen har fått första priset. Gratulerar och hoppas att ni blir glada för det. Det har vi alla varit. Och som jag sa i början, bi kurmanciyê dibêjin metelokekî Amerîkî heye, dibêjin ne muhim e ku merê bibe ya muhim ew e ku merê baş bilîze. Û gelek pîrozbayî li we dikim. Ez puanên ku ji aliyê jûriyê ve hatine dayîn cihê cihê di huzûra we de teslîmî Serekê Federasyona Komelên Kurdistanî dikim da ku ew viya hineka bikin dosyakê û grûbên me ku îşev ewqas emek serf kirine dê sibênî de bitiwanin herin wê derê puanê xwe ji aliyê her kesî ve kontrol bikin. Dilxweşî û dilnexweşiya xwe bira pê me de bêjin. Û em van temamê grûba bi hev re dawetî dîsa govend û dîlanê dikin. Vi också tackar, ja, innan, innan vi avslutar, Kak Mohammed Bekir som har skrivit en bok och samlat en välkänd tidskrift som heter Hawar. Han ska presentera varje grupp med en kopia. Kak Mohammed Bekir ku govara Hawarê bi rengê kitêbekî kom kiriye, dixwaze bi diyarî bide her grûpekî. Fermo Kak Mohammed Bekir ji kerema xwe re pêşkêşî van grûpa bike. Vi vill gärna tacka juryn för deras fina insats. Em gelekî spasî jûrî dikin ji bo karê wan ê serketî û pîroz û ev karên wan ê bi nirx ku îro ji me re kirin. Jag vill ha en jättefin och varm applåd för juryn också. Û nuha nuha paş vê ya. Em dawe li grûpa yekemîn dikin ku programê xwe carekî din pêşkeş bike. Paş wê ya Kak Şivan tê ser sehnê digel hemû grûpan de û bi hev re êdî dîlanê pêşkeş dikin. Lê ewilî grûpa yekemîn. Grûpa yekemîn. Baş e baş e. Spas. Kek Omer Şêxmûs min demeke pir deng de zeft kir dizane tiştên min ne hazir bûn ê dîsa hevala pîroz bikim. Herweha bêguman em dixwazin pir bi germî û ji dil spasê xwe pêşkeşî wan hevalê ku li def û zurnê xistina û gelekî xwe êşandin, gelekî xwe westandin, digel hemû digel hemû grûpa de lîstin. Ji bo wê ya ez reca dikim çepl û çeplekî gelek germ ji wan re lêxin. Vi vill framföra våra hjärtliga varmaste tack till båda kamrater som har spelat zurnan och trumman och de ska få en egen pris, prispresent. Och nu ber jag den första gruppen att förbereda sig att presentera sitt program. Nuha ez hêvî ji grûpa yekemîn dikim ku xwe hazir bike û programa xwe pêşkeş bike û grûpê din li vira bimînin neçin. Em. Dixwazim dû re paş veya digel heval Şivan de hûn bi hev re programê xwe pêşkêş bikin. Pir spas.